ئەڤڕێ دێچە گوندێ حسەیە سەر بناحەیە ماباتە لە هەرێما عەفرینێ. گوندێ حسێ بناوێ گوندێ میرکانژی ناسکریە. نیشتەجیەن گوندێ حسێ وەکە پڕانیە خەلکێن عەفرینێ کەتنە بەر زیانên ئەردهەژا شەشێ سباتا بووری. نێزیکا مەهەکێ دکە دسەر وێ ئەردهەژێرە دەرباس دبە لێ هێز پێویستیە خەلکێ بگەلک ئالیکاریان هەیە ji derman, xwarin, çadir, kon û alîkariyên darayî. Di vî warî de jî hin kes û rêxistin û dezgehên xêrxwaz alîkariya xelkê dikin. Di dema niha de tevî girîngiya hemû corên alîkariyan ji xelkê re lên û avakirina mal û warên wêranbûyî yek ji pêwîstiyên sereke ye ji bo ziyandîtiyên erdhejê. Bi van alîkariyan xelk dilxweş dibin û hêviya wan bêhtir dibe û dixwazin alîkarî berdewam bin. Çodrino şondin vê xêro û Xwedê jê rozî be û saeto giya xweş û îk pê ro biye û gondî me saeto wan jî xweş. Xelkên ku hemû mal û milkên wan ji nav çûne di vê rewşê de spasiya wan aliyan dikin ku destê alîkariyê ji wan re dirêj dikin. Li gundê Hisê Komeleya Cûd di vî warî de beşek ji alîkariyan gihandiye wî gundî. Em gundî Hisê zorspaş dikin ji bo cemehî ji me re vê xîrno, vê sedaqeno, vê çodirno, vê meunetê ji me re dişîne û em dixwazin hîn yani hîn zêde bikin çunki hîn dildorî gund bûye hîn hene yani hîn temam nabiye. Em dixwazin yani hîn zêde ji me re bişînin bo meunet û ji xiyam û ji yani küçük onun cimnastik giyindiği teyler am pır rozine o am pır haz dikin dejwa rozibe o am yani seri mabwa bilind inşallah ve teala. Netewên yekbûyî didawîtirîn amarên xwe de diyar dike ku bi sedema erdheja şeşê sibata 2023yan li Sûriyê bi taybetî li Bakurê Rojavayê wî welatî 6000 kesî canên xwe ji dest dane. Piraniya qurbanî û ziyandîtiyan jî xelkên herêma Efrînê ne. Bi taybetî li Efrîn, Reco, Şiyê, Cindrês û Mabata. Xalid Cemîl Mihemed, Rûda. Numaram